Hevrê Kendal yek ji zarokên Amedê ku bi çand û zimanê Qerejdaxê mezin bû. Kendal Koçer di sala 1996 an de li Amedê ji dayik dibe û di nava malbateke welatparêz de mezin dibe. Serhildana Şêx Seîd a ku bi tîpên zêrîn di rûpelên dîrokê de hatibû nivîsandin, di dil û mejiyê wî de şopeke mezin ava kiribû. Her wiha ji ber xwedanvanên zîndana Amedê jî gelek bandor bûbû. Hevrê Kendal bi hêrsa ku ji êşa gel û dîroka welatê xwe girtiye, dikeve nava fikar û lêgerînan. Êşa perçebûna sînorên ku dijmin di navbera her çar aliyên Kurdistanê de danîbû, bû sedem ku heval Kendal ti sînoran nas neke û di kêliyên herî dijwar ên şoreşê de ango di sala 2014 de berê xwe da Rojavayê Kurdistanê. Navê min Kendal Koçer e. Armanca min jî destpêkê serî de azadiya Rêber Apo, azadiya gelê Kurd û azadiya hemû gelê di Kurdistanê de jiyan dike û Kurdistanek serbixwe ava bike. Hevrê Kendal di hemû kêliyên jiyana xwe ya şoreşgerî de bi coş, kelecan û dilsoziya xwe dihate naskirin. Girêdan û hezkirina wî ya hevaltiyê pir bilind bû. Di pêngavên rizgarkirina Reqa, Tebqa û di hemû eniyên cengê de bi dilwêrekî şer kir. Herî dawî di pêngava Berxwedana Rûmetê de cihê xwe girt û di sala 2020 de li eniyên berxwedanê yên Girê Spî li gel hevrêyên xwe Dêrsim Aram, Harûn Amed û Mordem Heleb li dijî çeteyên artêşa Tirk a dagirker bi lehengî şer kirin û bi hev re tevlî karwanên nemiran bûn. Hişîn dibe serê çiya namêrg û zozana Di meşa hê di ferho mazlûm û egîdan Divine baxçê zîn û memê ala Dimirin ji destê van bek û evana.